hatin. Ev demekî dirêj bû ji ber rewşa pandemiyê em ji hev qut bûbûn. Em çiqas ji hev qut bibin jî bîr û baweriya me û hêvî û xeyalên me ji hev qut nebûn. Û her wek din jî wek hûn dizanin helwesta hunerê bi xwe xeyal xevn û xeyalan dest pê dikir. Vê gavê em ê îro di xeyala xwe de dest bi azadbûnê bikin. Hêvî dikim, hêvî dikim rojên xweş û baş em ê bibînin. Me, me jî çawa ku got bi rastî jî bi xewn û xeyalên mezin, bi armanceke mezin me dest pê kir. Lê bi rastî me jî hêvî nedikir ku em bigihîjin kîjan armancê. Yanê bi taybetî ez dikarim qala Şanoya Bakur bikim, lê mixabin ku Şanoya Bakur jî li Stenbolê gav avêt an jî bingeh li wê derê hat avêtin. Îro hûn ê jî bibînin ev şanoya ku îro li wê bilîze bi navekî Tenê Ez ji wê derê tê. Yanê ji Stenbolê dest pê kir û dirêj rêwîtî berdewam kir. Di wê rêwîtiyê de helbet kesên ku ket dane îro ne di nava me de ne jî hene. Gelek kes, bi dehan kes, bi dehan şano û bi dehan ew kişî hene. Lê di nava wan kesan de ên ku êdî ne di nava me de ne ê herî dawî ku di şanoya bajêrî ya Amedê de Emîn Yalçin Kaya li ser navê wî hemû kesên me yên şanoger ku jiyana xwe ji dest dane wê di rihê me de, di sahneya me de bijîn. Li ser navê wî em bi dil û can pîroz dikin ku çepikekî bi hurmet jî bidin. Temaşevanên hêja lîstika me dest pê dike. Ji kerema xwe telefonên xwe yê mobilê bigirin. Bimînin di xweşiyê de. Ev nexweşî nexweşiya desthilatdariyê bû. Ev çîrok jî di demeke wisa de derbas dibe ku dînîtî gihîştiye asta herî jor. Azadî di nav dînîtiyê de dixeniqe û mirovahî avêtine aliyekî. Şerê cîhanê ya nizanim çendî dest pê kiribû. Welatê bi navê Turmanyayê jî aliyekî vî şerî bû. An, an, Achtenstein, Nachtan, Achtan. Hîva! Ha Beceko! Êca min kabirê divê heste divê çi? Poste, poste! Poste, poste! Ha divê hoste tamam. Ha Beceko, ji nexweşxanê name hatiye. Nano? Wele. Çi hatiye gelo? Nizanim. Wey Xwedêyo! Çi bû? Divê berber ji nexweşxanê reviyaye. Wî rebeno. Ha Beceko. Ava 5 sal e di nexweşxanê de di şerta hişê xwe hemû wenda kiribû. Çawa bikeve bîra wê rêya malê bibîne were. Ah, çi xweş, rûgeş, rûgeş. Hinekî gijik e lê xweş bû. Ka xwe jî çevketê qeşeng bike. Erê. Navê. Çima? Wî kartonfiroş hat. Divê ez kartonan bigirim. Spas. Kartonfiroş. Ka kiloyekî karton bide min. Kilokî tavê? Erê. Çi qasî ye? Sê dîko. Sê dîko? Erê wala. Pir baha ye. Ara jî dîko pirsa xwişka min. Ez ditirsim. Ha wala tu çawa bû? Hinekî naxînî. Na wala. Kuşkam, maaşın tişek bu ne? Navsa, ha? Karton marton ve ketine ka karton da Açtım kuşkam. Wala ha yak jî pişta me kuro. O pişta me wî pişta me. Hayır, bir karton tine. Ulan ha tu wî piştê ne? Aha. Melko! Melko! Ez xew de bûma Beceko xêr e we dîsa gazî me kir. Me çi zanim şû tu ji gower nem dijmin me jî hat tu ji kucibî. Em nabine ser hemdê xwe gazî me. Ava min merhaba ji we. Merhaba. Ava min biborin vê saetê de min li vir kom kir. Lê ji ber ku em. Welatê xwe ji dînekî rizgar bikim û xwestin bi civînekê bikim. Wan bi per û bask bû difireyînê. Ber bi keskesorê ve difire. Ber bi ronayiya hêviyê ve difire. Binêre Hîva. Binêre.